Dem baş xwendekarên hêja, îro jî em bi re ne ji bo weke waneyeke din ji waneyên erdnîgariyê ji xwe weke em di pirtûka refa ya amadeyî sê yan jî refa 12 em berdewam in ji xwe îro weke waneya dawî ya a heftem a beşa yekem de ji xwe em berdewamiya herêmê şînatiyan em lêkolîn dikin ji xwe. Waneya me çûyî ji xwe em dizanin me daristanên Em dersanên yên qoçî, em ê dersanên spî, herêma dersanên spî û dersanên qoçî herêma hênik ewa bi bi derbas bû. Ji xwe tê de xuyanî kir ku bandora mirovan gelekî ser va her du herêma hene. Ji xwe bi taybet ji ber sûdegirtina wan a darê wan a hem jî em bêjin ji hem ji şewatê re hem jî ji wek bêjin jêkirina wan ji bo çandiniyê ji xwe ziyanekî mezin daye va daran. Îro jî em ê berdewam bikin weke herêmên dawî ji xwe weke li gor em hêla paneyê çûne yên dawî ji xwe ew jî daristana dar qoçeyî yên herêma sar û ya ji xwe herêma tondrayê ye. Em ê ji xwe taybetmendiyê wa ku cî cih digirin, avhewaya we çawa ye û hem jî cureyên şînatiyan, şînatiyan ço karin şiyan bikin, werzê wa vê herêmê çi ye û cureyên şînatiyan û lawiran ê li vêr jiyan dikin çawa ne, em dikarin vî awayî berdewam bikin. Pêşî em bêjin Daristana Koçeyî yên herêma sar. Jixwe weke li herêma sar ji ber xwe daristanên qoçeyî ji bilî herêma sar jî hene. Jixwe weke li herêma a hênik jî ya sar jî peyda dibin a nêzî vê herêmê. Lê piraniya wêna di vir de ye. Ji xwe weke cih girtina wêna em dikarin cih diyar bikin. Ji xwe weke kemberekê li bakurê ê cîhanê digire. Ji xwe ew jî weke li di navbera em bêjin yên yên daristanên yên pelweşî yên herêma hênik li başûr û em bêjin tundrayê herêma tundrayê ya li bakur ji xwe ewaya nêzî em bêjin kembera nêzî hêla ya a cemserê ya di 66 de di wir de cih digire enê ewaya cihê wê yê em dikarin diyar bikin ji bo lo cih Me got cih wek kemberekê berfireh li navbera her du de ye. Navbera em bêjin ya em bêjin daristanên yên pelweşî yên herêma hênik ta em bêjin tundra. Li bakurê ji xwe li bakurê cîhanê ye wek kemberekê digire berdewam e li Amerîka Bakur û Kanadayê ji xwe weke em bêjin parzemîna herêma Bakur yanî Amerîka weke welatê Amerîkayê û Kanadayê û ji xwe li Rûsyayê em bêjin jî li Orasyayê li bakurê wêna berfireh digire digê hinek giravên Japonya digê hinek Skandinavê Îslanda jî tê de ye yanî piraniya wêna li van herêman peyda dibe lê piranî Li Amerîka Bakur û Rûsyayê yanî peyda dibe Amerîka Bakur û Orasya. Ji xwe em bêjin li Orasyayê li Kirêba Bakur ji xwe lê em bêjin nêzî em bêjin 7000 kîlometr li vir 7000 Weke 7000 kîlometr li Kanadayê, li Orasyayê em bêjin li li Kanadayê li li vir li Orasyayê li li Orasyayê 5000 em bêjin li Kanadayê û li Orasyayê 7000 kîlometr belav e. Yanî evayê rêjeya wê na digê nêzî weke rêje, rêjeya wê digê nêzî 11.5% ji bejahiya cîhanê û 38% ji daristanên cîhanê digire. Evaya ev herêm digire dest. Ji xwe me me got ev herêm li cihê hênik jî cihê xwe digire. Weke taybetmendiyê vê na, taybetmendiyê vê çikê, yê va şînatiyan taybetmendiyê wana, taybetmendiyê va daristanan, Taybetî ya taybetmendiyê vê daristanê çi ne? Ya ango çawa ev darên vê daristanê dikarin? Li vî weke cihê xwe dikarin jiyan bikin. Ji xwe a xala sereke ya vêna ji xwe em bêjin pelê wana em bêjin wek striyan e. Ji xwe em bêjin pelê wana weke jin derzîn e. Eva xala giring em karin bêjin. Pel weke strî ya derzî. Pelê wana weke em bêjin derziyan e. Ji bo di werzê zivistanê de karib xwe biparêze. Hem jî rehê wana ji ber ku axa wêna qeşa ye ji bo reh karib dixwe bigîn ava ava a dixwe bigîn avê ya helmê a erdê ya bin erdê ji bo lo rehê wa dirêj in rast in jî û dirêj in bi rast bi awayê rast dirin ji ber xaka wê qeşa ye nikare belav bibe wê bi ziwa bibe ji bo lo rast dir dikarin têke bige cihê germ rast û belav Ji xwe cûreyên daran kêm in lê pir in. Yani her cûreyeke pir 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 hejmar digire lê cûre weke cûre kêm in. Em bêjin cûre kêm in. Ji xwe xwe li ber serê mê digirin. Me got ji xwe ev jî ew xwe li ber serê mê digirin ev jî wêna ne pelê wêna dirzîne ji bo gelekî hêl nebe serme bandorê neke ji xwe rehê wêna rast ji bo bigihên cihê germ di ji xwe vî awayî bandor dike jî cûre kêm in lê bi pirjimar em bêjin pirjimar. Ji xwe weke em bêjin weke şînatî cûreyên şînatiyan Ya berê wê jî dikar avhawa wê ji xwe avhaya wê diwerzin ji xwe werzê wêna gelek hene ji cemser heye em bêjin weke cemser û cemserê de ji xwe gelek herêm vêna dirin yên em bêjin cemserên yên em bêjin yên em bêjin yên sar heye yên bandora deryaya spî lê heye yên bejahî heye hem jî ê bejahiyê jî em bêjin ê bejahiyê bişil heye ê havîna wêna bişil havîna germ heye Yanî cûr be cûr in. Ji xwe pileya germahiyê a navîn ji 50 heta em bêjin nî pênc dibin sifir re ye û ji xwe pileya a herî kêm di salê de ser cîhanê li vir li van li van devera tên dîtin. Ji xwe li deverên Rusyayê dikê heta bin sifirê 50 dereceyî ji bo lo sermayeke mezin li vir em bêjin peyda dibe. Weke lawir em şînatî em dikarin hinek şînatî weke em bêjin çam, em bêjin bitûla em karin vêna bi dest xin. Çam ji xwe ava sereke ye gelek cûreyê wê hene. Kaj em karin bê bitûla. Ji xwe wekî din her wekî din. Weke lawir ji xwe yani lawirên ji xwe lawir Ji xwe ev lawir weke lawirên ê herêma sar in. Ji xwe weke ê giyaxur ji xwe em dibêjin weke ê giyaxur em dikarin bêjin çi vir heye weke renna heye renna ew jî weke peskofya ye mezin e ev ya taybetmiyê vê herême ne yek mûs heye ew jî wek gamêşa ye em bêjin siforî hene weke em bêjin kertegel em bêjin weke siforî Ji xwe balinde jî pir in vê awayê balinde jî li vir em bêjin peyda dibin. Ji xwe di vî awayê de ji xwe bandora mirova gelekî jî vê em bêjin jî li vê daristanê wana heye ji ber daran hem jî ji bo weke fîkiye weke dermana jî tê kar an. Weke herêma dawî ya a şînatiyan em werin tondra. Ji xwe tondra ew jî em dikarin cihê wêna ji xwe ev a herî em bêjin dawî ye di şînatiyan de. Ji xwe ne weke em bêjin hem hin ne tûm in jî em bêjin weke kevz tên bidestxistin. Ji xwe cihê wan nayê ji xwe ev aya li vê de dawî ye. Di navbera em bêjin ji xwe li dawî ye a bejahiyê ye. Ji xwe em bêjin di navbera em bêjin di navbera a tayga de ji xwe ev herêma me got ava a qoçeyî navê na a tayga ye. Ji xwe bi rûsî ye tayga ango cihê bakur. Li vir em bêjin vê vê herêma ha a tondra di navbera a tayga de ye û em bêjin kembera ya cemserê de ye. Em karin bê cih Em karin bêjin di navbera tayga yan jî a herêma Qoçeyê ya sar û em bêjin kembera a cemserê. Ji xwe tundra ji xwe navê giyayekê ye li vê herêmê weke tundra navê giyayekê ji xwe giyayeke kin e gelekî û hemû cî werzî ye. Ji xwe em jî werzî ye. Ji xwe li kûdekê weke herêma cemserê weke avhewa weke avhewa li herêma a hem cemser a cemser û nîv cemserê de jiyan dikin. Cemser û nîv cemser. Ji xwe cudahiyek di navbera herêma cemser û ya cemsere de heye di awayê barîna berfê de. Ango li vir di a cemserê de li vir cemserê de berf her salê gişî dibare. Yani berf domdar e. Lê evaya berf bes Di werzê sar de ye. Dibare. Bes di werzê em bêjin di werzê sar de dibare. Ji xwe em bêjin werzê weke werzê wêna ji xwe em bêjin weke tondra ji xwe me got giyagî kirine wek kevzekê ye hem jî werzî ye. Ji xwe daristanên em bêjin weke şînatî Em li dayê dikarin bêjin jî, em dikarin vir dijî bêjin. Darên gitên lê kengî kêmin û kin in, darê wêna jî gihebin jî dirêjaya wa dige di heta em bêjin du mitreyan. Ji xwe weke werzê salê ji xwe werza zivistanê a sar a herî dirêje dige heta heşt mehan. Em dikarin wilo dest bikin a em bêjin a zivistanî a sar. Ji xwe sar dige ta heta heşt mehan. Ji xwe pileya ji xwe pileya wêne a navîn a germahiyê ji xwe 10 dereceyê a salê em diqarin bêjin germahî li vir germahî a navînê salê Em bêjin germahî 10 dereceyê a navînê salê ye. Ji xwe yanî zêdeyî deha nare, ji xwe gelekî pileyek kêm e. Di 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 sar de di havînê sar de ji xwe di vir de şînatî nikarin şîn bibin ji bo lo di werza a kin werza a kin em bêjin a germ ne germ jî yanî a hênik de em dikarin bêjin werza zivistanî de a din a em bêjin a werza a germ Ya a havîn em dikarin bêjin ya ay xwe havîn em xwe qeysî cudabûn tune ye. Yani şêstî ta sed rojî ye. Ji xwe evaya werza şînbûnê ye. Ango şînatî tondra yan darê lê hene jî dikarin di nêzî sê meha tenê de şîn bibin. Di werzê di de nikarin şîn bibin di germahiyê de. Ji xwe piranî sûdwergirtina we ji çi ye? Sûdgirtina wana ji dirêjbûna dema rojê ye. Yanî erê em bêjin werza a em bêjin a havînî a germ kine lê rojê wê dirêj in. Ji bo em dizanin ji xwe di cemserê de em dikarin bêjin di Digê heta di havînê digê heta şeş mehan. Erê lewaz e ji ber tîrêja rokê em bêjin xwar e, bandora wê tune ye lê dirêj dike ji bo lo sûdwergirtinê gelekî ji çi digirin şînatiyan sûdwergirtinê ji gelekî ji ji dirêjahiya rokê. Tîrêja rokê. Digirin. Ji bo weke em bêjin tiştêk bandorê lê dike jî weke nahêle ku hevqêsî hem rehê berdewam bin hem jî kare belav bike hem jî sûd bigire ew jî ax e bandora axê ye. Em karin vir bandora axê jî deynin. Weke ax çi bandorê dike ji xwe bandor qeşa ye, qerisî ye, qeşa ye, qerisî ye. Ji bo lo şînatî nikarin tê de şîn bên. Ji xwe ax, ji bo lo jî ji ber serimbûnê em bêjin çalakiyên yên biyolojîk, çalakiyên yên em bêjin hev hev em bêjin têkiliyên yên lebatî tê dikêm e. Ji bo lo em bêjin heyberên lebatî jî tê tune ye û ti xwarin di vî awayî de peyda nabe. Ji bo ji ber sarbûnê ji ber sarbûnê ji ber axa sar em bêjin ax ji ber sar e em bêjin çalakiyên Biyolojîk gelekî kêm in. Ji bo lo ev xaka hanê gelekî kêm berhem e, kêm berhemdar e. Ji ber ew çalakiyên yên. Hîberên lebatî ji hev dixin û dihêle ge şişinatî jê fêde bike tê di gelekî di vî awayî de em bêjin kêm. Ji xwe weke me me got weke me got şînatî me got ji xwe şînatî çi ne? Ji xwe me got şînatî tondra ye û çend dar in vê tondra. Ji bo kelawir ji xwe kelawir ji xwe ev em zanin hirçê yê em bêjin dibe ku em bêjin hirçên yê cimsê dibe ku li peyda bi hin rovî li van dera peyda bibin evana bêtir lawirê wêna ne. Ji xwe di vî awayî de em digên waneya xwe ji xwe weke em bêjin pirsên nirxandinê ji xwe em vir de pirsên nirxandinê ji xwe em ser bikin ji xwe Tim û daîm hertim ji xwe em dikarin mejiyê xwe di hevrokirinekê di navbera va herêman çêdikin yanî cudabûna cihê wan a ev li ku ye ev li ku ye. Ji xwe weke me em dizanin me li gorî pile hêlên yên em bêjin paneyê me ev herêmê hanê me me girdin dest ji bo em zanin cihê wa li ku ye em bêjin avhewaya wa taybetmendiyê wê çi ne hem jî şînatî taybetmendiyê wa çi ne werzê salê çawa ne çawa dikarin evana li vir jiyan bikin şînatiyên vê herêmê Çi bandora avhewayê ya hem jî bûyerên din di ser wa hene hem jî lawirên vê herêmê çi ne. Yani weke nirxandin, nirxandinek heye hevrokirinê em di navbera daristanên Qoçî û Tondrayê de çêke ew ji hêla şînatî û lawir. Xwe me got, me got ê derya ê Qoçî ji xwe me got şînatiyê wêna ji xwe darin gelekî darê wêna gelekî dirêj in jî û rêjeyeke mezin ji ji şînatiyên daristanan digire. Curê wêna gelek hindik in lê pir in, ev dar in piraniya wêna. Lê em bêjin şînatiyên yên ji xwe me got rêhê wa dirêj in, pilê wana stirî ne. Lê şînatiyên ya tondrayê ji xwe hew tenê şînatiyê tondraye ye. Ew jî weke me got giyayekî gelekî kêm çend santîmetre e û dar hebin jî çend darên em bêjin çend darên dirêjawiya digê heta du metre ew jî kêm in. Ji bo wek lawiran me got daristanan yên qoçeyî da pir in, gelekî dewlemend e bi lawiran. Em bêjin weke cûr be cûr em bêjin di vir de em bêjin mûş heye, em bêjin rena heye, em bêjin rovî heye, weke balinde hene. Ji xwe yê tondra jî ew jî em bêjin hirçê bi serê heye. Hem hinek hene em bêjin kirtegel jî di vir de peyda dibin. Weke çima lawirên tondrayê bi pirç in ji xwe xala sereke ya vêna ye ji xwe ji ber wana ji sermê biparêzin. Pirça wana dihêle em bêjin têkevin navbera laşê wana serme bandorê neke laşê wana xwe ji sermê biparêze germ ji xwe dibin dibin pirçê de jî qadekî ya em bêjin ya dohn heye. Qada dohn jî ew jî dibo ke em bêjin valahîkê nahêle ser me zû zû bigê laşê van lawran. Bi vî awayî em digihên wanaya xwe ya îro û bi vî awayî jî me herêmên nîşînatiyan bi dawî kir hem jî beşa me ya yekem jî bi dawî bû. Em bi hêvî ne mîn di xêr û xweşî de.